ev der li Beytûşê baba Şirnexê zozanê Feraşînê ye û bilindahiya wî ya ji behrê jî 2625 metro ye. Zozanê Feraşînê war û wargehê koçeran e. Di vî heyamê payîzê de jî li Zozanê Feraşînê beşek ji koçeran berbideştên welatê xwe zıvirîne, beşek ji wan ji bo vegerê dirêdene, yên ku ana hêj li Feraşînê ne jî niştecihên Beytûşê bavîne. Ev Feraşîne hindî bîrametê bab û bapîrê me dibêjin ev alanê Feraşînê eşîra gewdane. Zozanê Feraşînê ji qeza bê şebabê rex qezayê milêre ve pireka heyt bêhnê sirta komtke. Şwêrê tê da tê Şabaniyê. Şabaniyê ser dikevte girêv Kergûr meydan Zengilê. Hudûdê çîte Culemêrgê çar reş kir tê golaç Calyanê nala xwe rê sirta Texçeyê û Simqatê û mila mehetê ca dît mila rex govîkê de evadê tivorê da tê dîsa pira qezaya ev sinirê Feraşînê ne. Cihekî gelê xweş e Feraşînê. Herkes qesta cihê Feraşînê diketin. Bihara heta meha payîzê. Payîzê hemî dadgerin çine deştê ve. Salî yasak da me çin emal ilçê bûn em li qezayê bûn em nehatin me pozî xwî nedkir. Emal ilçê bûn û em dernedketin ev bölge Feraşînê tampon bölgesi bû. Em nehatin em jî debara xwe hema zor jiyan me derbas kir. Li Feraşînê payîza dereng e. Mîstewr bûne, şivanên ku ji bo deseka xwe ya salane roj dijmêrin, ji bo bêriyên dawî pez ji gelî dadixin bêriyê û bêrîvan jî bi stran û kilaman tenê bizina didoşin. Zozanê me gelek xweş e. Tu sixetî semanîne, tu boskî semanîne, em xwe destê xwe hema ev ye. Desem leşine mazalam kutken. Mazalam çişime gay xwadrîno bena malu keneka eji ta'bêd beno jinik beno hema hû. Jiyana me ser hindî. Rabbi rabbi mala xolekden şole xwatken çi xwadadgirin çine bêriya xwe têne ve Zozanê Feraşînê di salên nodî da hinceta ewlehiyê ji koçeran re hatibû qedexe kirin. Lê piştî salên 2000 ev qedexe hatibû rakirin, ji wê demê heta vê demê jî koçer bi dilekî rihet derdikevin zozanan. Heta 10-15 rojan bi hatina zivistanê re bi vegera koçerên mayî jî Zozanê Feraşînê yê heta biharek din xekî xalî bimîne. Feraşîn yani evciyê fireh û şîn ji bo Zozanê Feraşînê tê gotin ev peyv ji şînkaya Zozanê Feraşînê di vî serdema payîza dereng de tiştek nemaye dema ku bihar hat carekî dinê dengê mêş û moza li çil û çiya bela vô yekser dîsa ji dewr û berên vî welatî û koçerê bi pezê xwe berê xwe bidin vî Zozanê. Sînorê Feraşînê di navbera Colemêrk-wan û Beyşebaba Şirnexê de ciyekî gelekî hêja û xweş e di vî serdema payîza dereng de hêdî koçer yê berê xwe bidin deştê ber welatê germ herin. Abdûselam Akıncı, Rûdaw Feraşîn.